Emel Qehreman Şêx Mihemed zarokeke danzdeh salî ye, ji Kobanê ye. Malbata wê dibêje ciwanên şoreşger ew ji bo eskeriyê birine. Bavê wê niha li Almanya ye lê dê xwîşk û birayên wê li Kobanê ne li benda Lem Şemlin ji bo ku biçin Almanya. Emel li cem pîrik û kalkê xwe dima. Jiyana wan jî ne ewqas xweş bûye. Ev 40 roj in malbata Emel lê digerin, tiştekî li ser zaroka xwe nizanin. Ji ber wê yekê jî malbatê xwe gihande Rûdawê, xwest bi riya Rûdawê dengê xwe bigihîne derve, dengê xwe bigihîne rêveberiyên ciwanên şoreşger û rêveberiya xweser ji bo ku keça wan vegerînin. Dayika wê, dayika Emel, Emela danzdeh salî vîdeoyek ji me re tomar kir, şand tê de diaxife. Bang li Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Neteweyên Yekbûyî UN dike ku keça wê ya danzdeh salî vegerînin. Dibêje birina keça wê pirsgirêkek di navbera wê û hevjînê wê de jî çêkiriye. Tevî dengê xwe bi hemû mileto gînim. Ez kê dengê xwe bi Mezlûm Ebdî gînim. Ez kê dengê xwe bi Umam Mutehiyê gînim. Îslam min şandibû mektebê li gundê xwedê xwe, mala diya xwe. Îslam li wê derê di mektebê re va şorişgera birê ye, ciwanê şorişger Îslam min birine. Temenê Îskê min 12 sal in. Emel Şêx Mihemed ji gundê Qulê ji mentiqeyê Kobanê qîzka min birine çûne ez çiqas pê qîza xwe ketim qîza miribana min nekirin û qîza min venegerandin. Dûn got em miribana te kin bi dûr xistin û ribana min nekirin. Heval Mezlûm Ebdî Gotê em zarê çûçik nabin, em ê temenê xwe çûçik nabin û niha qîza min temenê xwe çûk e 12 salî bire çû mektebê re di ba Xwedê min re. Niha bavik min re şorê nake, Xwedê min re her roj şer dike. Divê qîzê min vegerîne. Qehreman Şêx Mihemed bavê Emela danzdeh salî ji Almanya ji bajarê Altenburg li gel min e. Qehreman birayê hêja tu bi xêr hatî keça xwe tu li ku derê dibînî niha? Keça te li ku derê ye? Xebera te jî heye yan na? Silav ji te û temaşevanê Rûdaw tev da kek Dilbixwîn. Haca me jê tune wela ew çel rû bû ti ixbarî me jê tune yanî ne robane diya wê kirin û ne jî gotin li kê derkê ye yan darî cem wana tiştekî ji te re nabêjin dibê em nizanin li kê derkê ye. Yanî tu darin miqerê wan diya wê geriya Kobanê gişkî geriya û kesî ti bersîv neda yanî negot qîza te li cem me ye yan filan derê ye ew nedibîn teve me bî lê em nizan kê derkê ye teve ciwanê şoreşger bîye yanî. Qîza te çawa biribûn? Qîza min li cem xwedî jinikê bûn û di wir re di mektebê re birî çûbûn. Li Kobanê bû yan li gund bû? Li gund bû, li gundê Zergotek dixwend, mekteb jî Qasimî bû, li mekteba xwe li Qasimî bû, di wir re birî çûbûn. Sefa çendan bû Emel? Sefê 80 bû, hîç sal sefê 80 bû, ji te sefê 80 jî li mekteba gundê me tune bû, ji ber wê şandibû cem xwedî xwe. Aha, aha. Hûn çûn ku derê yanî dayika wê, dayika Emel çûbû ku derê lê geriyabû? Çûbû miqeratê YPG'ê, YPC, çûbû Kobanê cem wan geriyabû, ti kesî tişek jê re negotibû, pê re hineka jê re gotibû here cem hîmayete tifil. Erê. Çûbû cem hîmayete tifil gotibû temam qîzikê emrî çûke em ê ji te re vegerîne û hûn herne mal em bes wê bînin em ê telefûne wekin werin qîzê xwe bibin. Evna pir rê çûn û hatin cara tewre taliyê jê re gotin tiştek di dest me tune ye em nikan ji we re tiştekî bikin. Baş e te dixwest le min şemil çêbikî? Erê min dixwest le min şemil min çêbikin û le min şemil min çêkiriye. Min kaatê xwe li vê derkê temamî dane hikûmeta Almanya û min ji wan re dûr jî li sefareta Almanya li Kurdistanê li Hewlêrê xwe dikiriye dûr re wana. Qunsulî. Aha niha mew'idê wan Qehreman, mew'idê wan li Qunsuliya Almanya li Hewlêrê heye. Gereke werin ji bo ji bo katê xwe ye lemi şemil çêbikin. Erê Qebûl bûye lemi şemil? Erê me dor heciz kirê qebûl bûye bes îva dorê ne. Aha. Keça te jî Emel di nav de ye yanî tu dixwazî keça xwe bibî Almanya. Ez bi xatirê wan min va zehmetiya û va ezaba kişiya panzer ya heya ku ez gihîştime Almanya. Aha. Baş e. Niha xanima te dibêje yanî tu jî aciz bûye sûcê wê çi ye? Yanî çima tu jê aciz bûye? Sûcê wê tune. Ma wê keça xwe teslîm kiriye. Keça te birine tu dibêjî. Rast. Ê rast e yanî acizî çê bi wirta me û xalê pîzikê de yanî tiştekî û ew çêbû meşakil çêbû. He wan muşkilan tu dikarî hel bikî guneh in yanî hem xanima te hem zarokên te yên din li wê derê ne û tu bavê wan î li çend sal e li Almanyayê yî qehreman? Ez bû saleke li Almanya me. Ha saleke li Almanya. Baş e tu çi dixwazî? Banga te çi ye? Daxwaza te çi ye li hemberî te ye kamîra kerem ke. Banga me ji dengê me bige tê minazîmatê dewelî û dengê me bige fermandarê Hesedê Mezlûm Evdî ku wan berê bi xwe gotiye bi Umemul Mutehîdê re, bi Munazîmatê Dewelî re em zarê çûçik nabin narin lê îro em dinêrin ku Emel bi temenê danzdeh salî birîşûne. Berî çend roja jî xeber ji me re hat ku qîzik ketî xarê misax e û berê ji ew ya bi ferê diket di xerbilya yanî. Gotibû min vegerîne mal cem dê min wana venegerandibû. Li Kobanê be ecebe tu dibêjî? Wela ez nizam li kê derkeye bes xeber ji me re hat got yan qîzik nisax ketiye û tê min vegerîne cem dê min wana venegerandî. Ji ber ku me re negotin li kê derkeye em cî wê nas nakin tu darî cem wana eyn me re got te ciwanê şoreşger birî lê ciwanê şoreşger li kur in kes nizanê. Hêvî dikim vegerînin, keça te vegerînin û lemi şemla te jî çê bibe. Mewedê wan kengî ye li Hewlêrê? Mewedê wan dorê wan 180 ye yanî mewedê wan ew bû heft mehne min dor qut kiriye. Baş e me dengê te vegihande berpirsên Rêveberiya Xweser û hêvî dikim keça te vegerînin. Danzdeh salî ye tu dibêjî. Gelekî spas ku tu bi me re bûyî. Hem dengê dayika wê hem dengê te jî me gihande wan kesên ku û keça te birine. Qehreman Şêx Mihemed bavê Emela danzdeh salî ku dibêje ciwanên şoreşger birine ji Almanya ji bajarê Altenburg. Silav ji te û temaşevanê Rûdaw Tevger.